Bavê Alan Kurdî serdana Kampa Muqiblê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê kir û diyar kir ew li bere rêkxirawekê xêrxwaziyê damezirîne bêtiriya karê wê rêkxirawê ku harîkariya zarokên penaberê Rojavayê Kurdistanê bike. Wellahî ena cayê. Ez ê hatime vêrê min li ber e dezgehekê bi navê kurê xwe Alanî vekem. Bi taybet bo zarokan. Rîkariya wan ji zarokîniyê heta mezin dibin, çimkî rewş li vêrê ne baş e, pêdivî harîkariyê ye. Zarokên Kampa Miqiblê ku ji xwendina vê salê bê beş mane. Lewma ew dibêjin ne baseke veguhestinê bo dibistana ku 12 kîlometran ji kampa wan dûr dikeve heye, ne jî pêdiviyên xwendinê yên ku salê berê ji rêkxirawekê nêvdewletî bo wan hebûn niha hene. Xwedê gelek hêviya me bi hatinê heye madem wisa hatiye serî wî wisa hatiye serê kurê wî hêviya me gelek pê heye ew jî muanetê me bi xwe bi xwe yanî ew dî dike yanî ne alanek meselen avê de xeniqî û çû were li vê kempê me jî teqrîben 200 300 alan wek alanî hene. Penaberên kampa temenê wê bûye 12 sal dibêjin ew ji sozên rêkxirawên nêvdewletî bêhêvî bûne lê ew dibînin bavê alan wê hewl bide harî wan bike. Em dibêjin me ji bavê alan re got me got alîkarîkê bi zarokê me re bike çareserîkê ji van zarokan re bike wî jî xwe da ber me got çi ji zarokan lazim be ji biçîk heta mezinbûnê û em baweriya me heye. Em naxwazin zarokê me jî bibin wek alan û alan jî em pê esirîn gelekî. Piştî serdana çend kempên penabera wê bavê alan û xwîşka xwe diyar bikin dê kengî careke din vegerin, vê carê li gel harîkariyên ku di van serdana de dîtin ku ji penaberan re pêwîst in. Serpêhatiya bavê Alan derbas kiriye dike ku tenê bimîne hizra wî zarokên Rojavayê Kurdistanê welatî û penaber çawa jiyana wan baştir lê were. Da ku Alan bibe dûmahîk xala trajîdya Rojavayê Kurdistanê. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kampa Miqiblê.